Stamattina mi sono alzato. Bella ciao, bella ciao. Mattina sono alzato. Tu ketî hundirê malê de. Erê ez hundirê mal de ma. Baş e. Here oda razanê. Partigiano, portami via. Bella ciao. Erê ez ketim oda razanê de. Xezana çekaveka li wê dê xweşik meyzêne lazim e sebetek li wê dê bê. Mi sento di morire. Erê va min dît. Wateya gotina gêndî. Hey ji xwe heba, kes te nebînê, ev gelkî giring e ha. Temam, xemê nexwe. Wateya gotina gêndî li cem Efrînî ye. Ez ji hêzê ewlehiya navdewletî me. Min telefona te hemû guhdar kir. Serçava, kerem ka. Erê ka berê xwe bide min. Em pê hisan gotina gêndî li cem Efrîniya tu pê hisihayî û ev demeke dirêj e em lê digerin. Ma werke ez nizanim. Xuya ye tu nabêjî. Heta siya ez ê bijmêrim. Yek. Necdo, Efrîn û xelkê Efrînê hêja ne tu xwe di ber wa de fîdakar bikî. Du. Tevlî ku ti cara tenekek zeytê jî ji te neşiyanda. Lê ax ax, Sê. xelkê Efrînê gelekî hêja ne û ez jê re nabêjim. Bisek bêhna xwe fireka. Yaw ka bisek ne ji te rastî bêjim, wateya gotina gêndî ji yekî Kenedî hatiye. Yekî Kenedî nas kiribû xelkê Efrînê ticareta zeyta zeytûnê dikin. Bêje dat kete Efrînê. Xelkê Efrînê jê digot ku wa ê Kenedî hat. Ê Kenedî hat, ê Kenedî hat, ê Kenedî hat û di nav heneka re bû kendî, gêndî, gêndî. Ê vê ji bo herin zeyta xwe bifiroşinê de. Kenedî ji gêndî hatiye, gêndî ji Kenedî hatiye. Eywa çi jîr in yaw. Ji bo zeyta xwe bifirojine Kenediya. Neyse çi kesî re nebêje ha. Tamam. Wê te kujin. Min çi derew lê kir xelkê me Efrînê. Ma qey heta kengî aşîtî ehlê Efrînê yê bifiroşin. Bes bi Xwedê bi saeteke min pelik xwend, me ra goz nas kim wateya gotina gêndî bi Efrînî çi ye min fêm nekir. Emrê min giha vî emrî ji bo Xwedê xelkê me Efrînê di komênta de binivîsê wateya gotina gêndî çi ye.